Buhar mizgîniya azadî û aramiyê ye. Belê temaşevan hêja bi boneya rojbûna Rêberê Gelan Berêz Abdullah Ocalan, gelê Şengalê berê xwe daye bexçeyê Rêbertî ji bo ku rojbûna wî li vê derê bê pîrozkirin, em ê jî hewl bidin ku ji we re bişopînin. Bikin em rojbûna Rêbertî li serî de li Rêber Apo û tevahî hevalên hazir û gelê Kurdistanê em pîroz dikin. Niha jî bernameyên me hene em bi hêvî ne ku bi dilê hemû hevalan bin. Em dest bi bernameyê xwe bikin hevalno. Ji bo bîranîna şehîdên pêngava hûn nikarin roja me tarî bikin û ji bo hemû şehîdên şoreşê deqekê rêzgirtin. Şehîd Rona Riya Meyna. Gelê me yê hêja, miletê me yê bi qîmet û bi rûmet, wekî hûn jî dizanên îro çarî Nîsanê ye rojbûna serokatiya. Nuha hûn jî dizanên serokatî ketiye 72 saliya xwe. Li sala 1949 ji dayik bûya. Lê gundê Amara girêdayê Xêlfet ya Ruhayê hatiya dinyayê. Ê bê guman rojbûna serokatî ji bo me ronahiya, ji bo me derketina rojê ye. Ji bo me hemoka serokatî em ji tarîtiyê derxistin ronahiyê. 72 saliya serokatî bi dil û can pîroz dikin û hêvî û baweriya me ew e ku saleke dî di vê rojê de bi serokatî re em pîroz bikin û em dibêjin rojbûna te pîroz bê, rojbûna we pîroz bê, rojbûna hemû gelên ku îro dilê wan bi azadiyê lê dixe pîroz bê, rojbûna hemû mileta pîroz bê. Xwezê ez li çiyayê Şingalê li ba Derwêşê Evdî bûma. Li ser pişta hespên spîbozî min xwe berdaya deşta Mûsilê. Dema Derwêş birîndar bû ez biketam li bin milê li bin milê wî min ew rakira bibira wan çiyayên Kurdistanê. De bila min jê re bigota Derwêşo xemen De bila min jê re bigota Derwêşo di van çiyayên xwedawendan textê xwe danîna û xweşrazê mirin ji ku tê û ça Di van çiyayên xwedawendan textê xwe danîna û xweşrazê. Nuha jî ji bo axaftinê em dayîn em dawayî ser sehnê dikin bi gotinê wê bi çepkê we bi hev re hevalno. Pêşiyê em çarê Nîsanê ji vir heta Îmraliyê em li Serokatî û malbata Serokatî pîrozî dikan û em li gelê Bindestimî pîrozî dikan, em li heps û zîndana pîrozî dikan, li xelkê xwe greva birçîbûnê de em pîrozî dikan, li her çar perçeyê Kurdistanê em rojbûna Serokatiyê li hemûşka pîrozî dikan, li tevayî mirovayê, li însanetê em pîrozî dikan. Ji vir heta çayên azad em li Qendîlê li çi kî derê bê em li gerîla pîrozî dikan. Em li Partiya Karkerê Kurdistanê pîrozî dikan PKK. Em ji vê derê heta nekî çayên azad vê rojê em xwişka xwe mezin Sozdar Avista pîrozî dikan û em li hemû însanetiyê li jinê bi destê hûmiçka pîrozî dikan. Em li malbata serokatî pîrozî dikan. Em spasiya wê dayikê dikan dayika ke serokatî aniye ser dinyayê û ev fikrê paqijê bijon û fikrê azad însana xwe pê perwerde kirî û me xwe pê perwerde kirî û em pê me xwe ji fermana xelas kirî û me ola xwe netewa xwe pê parastî. Em spasiya wê dayikê dikan û çarê Nîsanê ji me miletê Êzidî miletê Kurd hemî re rojeke taybet e, rojeke jiyanî ye. Li vê rojê de me jiyan nas kir, me xwe nas kir. Bi fikrê serokatî de me xwe nas kir, me jiyan nas kir. Em vê rojê li miletê xwe pîrozî dikin, em li malbatê şehîda pîrozî dikin. Her însanekî kurdperwer bê, her însanekî aştîxwaz bê, her însanekî dilê wî ji azadiyê re lê bide, em li wî pîrozî dikin û li malbata wî pîrozî dikin. Û ez vê rojê li şervanên me pîrozî dikim yê beşêya ceşê asayîşê ya ev bû heft sal e li bin fikrê serokatî de xwe perwerde kirîn û li ber xwe dayîn û miletê xwe û axa xwe û ola xwe netewa xwe parastîn û ji fermana ji qetlîama xelas kirin. Em vê rojê li hemû însanetiyê pîrozî dikin û em li miletê xwe pîrozî dikin û careke din ji vir heta Îmraliyê em li serokatî pîrozî dikin. Ez li xelkê me yê Mexmûr pîrozî dikim yek bi yek. Spas ji bo miletê me ka li vê derê hadir bûn û ev roj pîrozî kirîn. Û ez destxweşiyê wî dikim ê ke a vî karî rabûyî ev kar li vê derê zehmet kêşayî ev hefle li vê derê çêkirî ji bona rojbûna serokatî. Rojbûna serokatî rojbûna însanetî ye, rojbûna mehmiçka ye. Em vê rojê dibînin rojbûna xwe û ez dîsa destxweşiyê wî dikim ê vî karî rabûyî silav û rêzên min ji vir heta Îmraliyê serokatî re hene. Wek jin li ser navê jinê Çingalê û spas ji we hiştin. Em jî spasiya dayînaan dikin ji bo van gotinê wê bi qîmet. Ey dîrok, yan ez ê tiştekî bi ser te ve zêde bikim, yan wekî ku qet min tu jiyan nekirî ez ê te bihesibînim. Rêber Apo. Heke ku mirov xeteriyên mezin nede ber çavên xwe, mirov şerê mezin bi ser nayêxînê. Rêber Apo. Niha jî koma stêrkên sor dawetî ser sehnê dikin bi çepikên we. Serokê gelemperî bijî Apo Rêberî Serokê gelemperî Apo tu xweş rêberî Qeremanê Kurdistan bila bi tu qederî Qeremanê Kurdistan bila bi tu qederî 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 Bijî têkoşîna me ew pîroza malê me Bijî têkoşîna me ew pîroza malê me. Merheba ji te re Dagê. Ser çavê min. Dikarî xwe ji bo me bidî naskirin? Navê min Berfê Eylas e. Belê Dagê em bijîn îro rojbûna Rêberê Gelan e. Hestên we ji bo vê rojê çi ne? Serî de vê rojê tevek cîhanê pîrozî dikim, dayikê şehîda pîrozî dikim, şervanê azadiyê pîrozî dikim, dayika Serok Apo pîrozî dikim. Ev roj rojeka geleka pîroz e, meha Nîsanê, çarê Nîsanê, yekê Nîsanê, çarşema Nîsanê ji bo Êzidiya rojeka herî pîroztir e, meheka pîroz e. Ji ber ku destpêka biharê ya, gulûgeya, çîçek her tişt nû dibê, her tişt weke xwezayî xweya dike. Ev meh jî ji me re gelekî pîroz e. Miletê Êzidî, dayikê Êzidî û taybet heke me fikrê serokatî nas kirî, me serok nas kirî weke gotî çawa me nas kirî, me fikir û felsefeyê wî nas kirî ji me re gelek vê rojê pîroz hat. Belê dakê em bijin taybetî meha Nîsanê li va civaka Êzidî gelek girîng e û pîroz e jî. Em bijin Rêbertî li çarî Nîsanê de ji dayik bûye. Yanî hûn karin kêmek behsa çarî Nîsanê ji bo me bikin? Çarî Nîsanê weke dijim her çar terefê dinyayê dengê serok, fikrê serok belav bû ji bona azadiyekê, ji bona însanetiyê xweyîtî li cîhanê belav bû, li însanetiyê belav bû. Vê rojê ez li însanetiyê hemî pîrozî dikim, taybet dayika pîrozî dikim. Baş e, em gelek spasiya te dikin. Ser çavê me, silavê min ji vir heta bi Îmraliyê serokê me re hene, ji hepsî û girtî ê bin destê dijmin himî hêviya me Xwedê heye rojek berî rojekê azad bibê, hepsî û girtî himî bêne azadkirin, serokê me azad bibê û careka di xêr hatina we dikim ser çavê me. Dem baş te re? Dem baştir. Dikarî xwe ji bo me bidî naskirin? Bêrîvan. Belê Bêrîvan îro çarî Nîsanê ye. Ji bo ciwanên Êzidxanê te çi wateyê? Hestê te ji bo îro çi ye? Bi rastî ev roj rojeke geleke xweş e ji berê ev meha Nîsanê ji xwe ji me Êzdiya re gelekî pîroz e û roja rojbûna rêberê me ye jî. Ew rêberê ke bi fikrê wî em azad bûyîn û me xwe rêxistin kirî wekû ciwanên Êzdî. Em ê rojbûna serokatî li hemû mileta pîrozî dikin û serokatî jî taybetî. Belê em bijin hûn wek ciwanên Êzidî piştî fermanê we xwe bi rêxistin kirî bi ser fikr û felsefa Rêbertî Rêber Apo ji we re têye çi wateyê? Bi rastî Rêber Apo têye wateke geleke mezin û muhim ji me re ji ber ke fikrê wî fikrê wî azad heta vî asîm hatîne em xwe rêxistin bikin wekû keçên Êzidî wekû ciwanên Êzidî em xwe ser axa xwe Xwe bi xwe rêve bibin û yanî em xwe biparêzin. Bi saye saye fikrê serokatî em karin bên xwe rêxistin bikin. Bi rastî tê wate wateyeke geleke giring jî giring ji me re jî. Bi rastî yeke fikrê rêbertî neba me nikarî îro em li vê dirê rojbûna wî pîrozî bikin. Baş e em jî vê rojê li rêbertî bi taybet û hemû gelê bindest pîroz dikin spasiya we dikin. Spas xweş. Dem baş Çîmen. Dem baş serçava. Belê Çîmen em bijin îro çarê Nîsanê ji bo çawa derbas dibê? Bi rastî ji bo me rojeke geleke xweş e. Milet li vê derê kom bûye. Ez jî weke keçeke Êzidî ez rojbûna serokatî pîrozî dikim û hêviya me ew e çarê Nîsaneke heta sala di vî çaxî serokatî jî me re azad bijî. Belê Çîmen hêviya te ji bo salek tê çi ye? Hêviya me ew e heta saleke di çarê Nîsanê serokatî jî me re bê em azad bijîn. Belê Çîmen tu wek ciwanekê hêviya te sala bê çi ye û tu vê rojê li kê pîrozî dikî? Hêviya me ew e heta saleke di çarê Nîsanê serokatî ji me re bê em em hemû azad bijîn û ez vê rojê li serokatî pîrozî dikim û hemû gêrîlayê serê çiya û li hemû dayika pîrozî dikim. Gelek spas. Spas memnûn ser çava. Zarokê bi navê Çiyakeşê. Pîroz be, pîroz be, pîroz be. Belê temaşevan hêja şahiya ku ji bo rojbûna Rêberê Gelê Kurd Berêz Abdullah Ocalan hatî lidarxistin bi axaftinan û bi stranan hat destpêkirin û bi kêfxweşiyekî pir mezin dîlan jî kirin. Niha ji li vê derê gihiştin dawiya dosya xwe bimîn di nav xêr û xweşiyê de dem baş.